Pengava rizgarkirina bajarê Reqayê di roja xwe ya heftê û heftan de dewam dike. Şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk di pêşengtiya YPG û YPJ pêşveçûnên xwe li her çar aliyên bajar li dijî çeteyên Daişê dewam dikin. Li Eniya Rojhilat şerekî dijwar li bajarê kevniyê Reqayê birêve diçe. Şervanê YPG welat derek pêşveçûnên dawî yên li we ji me re vedibêje. Yani heval demek em hatına hamla rizgarkirina bajarê Reqayê niha em alanê derdorê camiya El Atiq de na derdorê camî xiste çemberê da yani şerekî dijwar tê meşandin berxwedanekî ku heval dikin berxwedanekî serkeftiya ji ber ku her tim pêşketin heye roj bi rojê gav bi gav hem şev hem roj hereket heye heval pêş de diçin hinek can de çalışma giran dibe çete dimînin çemberê da yani şerekî dijwar tê meşandin beliyek ku berxwedanek jî pêre tê meşandin ji ber tangav bûna dema tangav dibin tabii ew jî ku êrişek ser waçê dibe hem diravin hem dixwazin xwexilas bikin caran jî dimînin çemberê de werê dixwazin xwexilas bikin heval derdorê we hene hinekî şartkiniyane jê birextê teqînê xwexilas dikin yani jê xwe teslîm dikin. Şervanên Qesedê ji bo parastina sivîlên ku di destê Daişê de êsîr mane di pêşketinên xwe de bi baldarî lev û tevger dikin. Çeteyên Daişê bi bikaranîna mertalên zindî û şewtandina mal û milkê wan hewl didin. Di pêşveçûna şerwanan de astengî çêbikin. Şervanê YPG Erdelan Hesekê behsa wê rewşê dike. Daim dibêjin em terzê çeta em paqij dikin yani terzê çeta xwanê belî yani agir malê gel dixe mayîna di malê gel diçîne serê yani pir zarar dayî milletê me niha yani millet indira dengav bî wek mertalên yani cesedî ji xwe dikin yani em jî em dibêjin daîm em ê berxwedaniyek pir mezin em ê pêş diherin û em berxwedaniya hemû hevala pîroz dikin em hemû şehîdê xwe jî em beşna xwe ber wan tevînin hevalê ku ket danîn em dibên em soz dibin herî talî em ê berdewam bikin demê pir nêz em ê bajarê Reqa heme rizgar bikin. Cenga mezin ya rizgarkirina Reqayê ev zêdeyî du mehane ku bi beşdariya Hêzên Kurd, Ereb, Siryanî û internasyonal dimeşe. Di vê demê de bi hezaran sivîl ji destê çeteyan hatine xelaskirin û ji cihên ewlere hatine veguhestin. Di şerê li Hundurê bajar tevî hemû zehmetkên xwe çeteyên Daişê xistiye dorpêçê de û heta niha ji sedî şêst ji bajar hatiye paqijkirin.